Berî ku hemleya rizgarkirina Reqayê dest pê bike, Hêza Sûriya Demokratîk li Efrînê û derdorî wê dest bi hemleya rizgarkirina herêma Eşşehbe û vekirina riya navbera Koban û Efrînê dikir. Kemîra Dengê Amerîka nirînin rengarengî ji vê hemleyê re di hundir Efrînê de girtin. Girîngiya pêngava rizgarkirina Bakurê Reqeyê ji me re wek xelkê Efrînê tê wateya ku ev pêngava rizgarkirinê wê çiqasa bandorekê bike ku derdora Efrîn jî bê rizgarkirin. Girîng e em jê sûdê bigirin. Êdî Kurd carek din tenê ji bo berjewendiyên Rûsa û Amerîka pêk bînê nebê destek. Destketiyên ku Kurd bi riyên leşkerî pêk bînin ser erdê de gerek li beremberî wan sozên siyasî di qadê siyasî de ji bo Kurda de werin dayîn. Hebûnê şer li Daiş bi Daiş re reqê wacibî her yekî hez dike ji însaniyetê, însaniyeti û Daiş ve du jî hev din e. Ji ber wê ve em Kurd jî hemî pêkhatên Sûrî tu meslehet xwe tune Daiş hebe. Daiş darûra kê ji me giya re em şer vê re bikin. Bandora wê li ser kantona Efrînê wê dîsa Em dibînin wê bandorekî erênî bide ji bo ku ev kesên ku dixwazin di şoreşa Rojava reş bikin ya hêza Sûriya Demokratîk reş bikin, bibêjin ku êza Sûriya Demokratîk tenê herêmên Kurda diparêzê. Ev bersîva wan kesa ye. Xelkê herêma El Şehbe pêwîstiya rizgarkirina herêma xwe anîn ziman. Me dixwast destpêke herêmê Şehba were rizgarkirin, Bakurê Heleb. Dîsa ew qerara vedigere Hêzên Sûriya Demokrat. Em hêvî ne piştî Reqa berê xwe bidin herêmê Şehba û tevahî Sûriye ji wan çeta rizgar bikin. Ema feqet me dixwast ge herîma Şehba werê rizgarkirin, ev komê çete ber herîma Şehba herîmeke îstîratîcî ye. Em hêvî dikin û bangewaziyê ji Hêza Sûriya Demokrat re bane bangîna xwe ji wan re birê dikin, herîma me berçav bigirin. Hêjayê gotinê ye hejmarek bilind ji xort û keçin Efrînê, her wiha herêma Eşşehbe di hemleya rizgarkirina Reqayê de di nav Hêza Sûriya Demokratîk de Qesedê cih digirin. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.